Rîbarê Zêyê Mazaniyê ku li sinûrê nahya Şêladizê ra derbas dibît, li werzê havînê berdewam hawlatî li ser rixên vî rîbarî demên xwe diborînin, bi taybetî yên dijiyê Sinêleyê de. Lê salane çendîn hawlatî dibine qurbanî evî zêy, nexasime Sinêle û nebûna çi hêmayên hişyarkirinê û parastina dewrûberên rîbarî, metirsiyeka berdewam li ser jiyana hawlatiyan dirust kiriye. Ew sinêleyên ku berdewam li ser vî rîbarî demên xwe diborînin, dixwazin hêmayên hişyarkirinê û dewrûberên wê êd parastî bin. Hovîn e û germ e û tên qest û vir rîboriyê şîn keyn. Ev seda nûke li vêrê xwe de parçonay tiştek hebû. Nûke jî hevolakê me por li vê sedê do hotî hen dixwendin. Cem hîvî keyn nîşonay tiştek parçonay bê vêrê omid bête dobînkirin. Em hez ken bo me cihekê dobîn ken an jî vê bigirin rîborê kûr e. Hevolakê me jî ev e bey du salek e yê tavê de çûyî ew kurmetê min ew ê ca em hez ken cihekê bo me dobîn ken. Tîmên hewarhatinê li Şêladizê jî dibêjin, salane çendîn hawlatiyên vê deverê dibine qurbanî vê avê. Wekû agahdarî ji lawê me ve, me dît îmkaniyatê xwe ku em îmkaniyatê di ber destên me yê me ya kirî ku ruqa an ku em bêjin lewheyê agahdarkirinê hişyarkirinê me çêkirine û ew cihê metirsî me danane. Rast e, dibît kêmasî hebin jî wekû lewhe an hişdarî me kêm helwestê çunkî cihê me sinûreke berfireh e. Em neşên her meselen 10 mîtran an 100 mître ku lewhekê danîn. Lê ew cihê ku alem qas ketê ku metirsî bin ku rojane alem çi de ser wekî geşteka ewdî biçû çin me hişdarî danane. Lê mixabinî ve eger xelk xelkê me gazinda jî biket ew lewhêt me danay ez bi werim nemane ke tu vê gavê çi geryanekê lê bike êke duwekê dimay eger nemane. Heş lewê wan hewlatiyan ve yê hatiye şinavbirin û pîçkirin ve. Ji ber berzbûna pilên germatiyê û nebûna çi cihên pêdivî bo borandina demên xwe, bi neçarî hewlatî seredana vî rîbarî dikin, lê her sal qurbanî jê peyda dibin, lewra daxwazî dihêt kirin dewrûberên vî rîbarî bihên parastin. Dildar Arif Kurdsat News li nahiya Şêladizê.